هێزا پشمەرگەیان ڕۆژئاوای کوردستانê کwartim dibe rojeva xelkê Rojavayê Kurdistanê û xelk bihêviya vegera wanin ji bo parastina wan ji terorîstên Daişê grûpên dîyên Îslamî. YPG jî bi awayekî berdewam li dijî vegera wê hêzê radiweste û vegera wan qebûl nake. Tevî ku ew hebûna grûpên çekdar ên wek Siwar Reqa, Quwa Sûriyaya Demokrat û Hêza Sotoro di nav axa Rojavayê Kurdistanê de qebûl dike. Lê dema pirsa pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê tê meydanê bi tundî êrîş dikin û vegera wan yek carî qebûl nakin. Berdevkê fermî yê hêza bi navê Quwat Sûriyaya Demokrat wek fermandarên YPG û berpirsên siyasî yên tev demê heman helwestê distîne û dibêje ji bilî YPG nabe hêzeke din a Kurdan li Rojavayê Kurdistanê hebe. Ji ber ew metirsiyê li ser dabaşkirina civata Kurdî çêdike. Lê di heman demê de hêza bi navê Sûriyaya Demokrat li bajarên Cizîrê nimayişên leşkerî lar dixin. Fermandarê hêza navborî dibêje her hêzek bixwaze axa Rojavayê Kurdistanê biparêze dibe di navrafên YPG de û dibin siya wan de be. YPG amade ye bi her hêzeke Ereb, Türkmen û Aşûriyan ra hevkarî û levatinan bike lê ji bo pirsa pêşmerge hiceta dabaşkirina civakê derdixe. Li gorî rêkeftina dihokê ku di navbera enekesê û tev demê de bû ji bilî xala avakirina lêvegereke siyasî xala avakirina hêzeke Kurdî ya beş hebû. Lê YPG pirsa vegera pêşmerge her tim red dike. Tevî ku Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê enekesê jî di kongera xwe ya siyemîn de hêza pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê xistibû ser xwe.